Gelo ziman, çand, şaristanî çi ye? Gelo asimilasyon, dagirkerî, nijadperestî çi ye? Çawa tê meşandin? Gelo şaristaniyekî ku Tirkan ava kiriye heye û bi rastî jî zimanê Tirkî zimanê şaristaniyê ye. An zimanekî ku ji vir û wir hatiye berhevkirin. Nivîskar xebata xwe wiha diqedîne. Gelê Kurd bi hezaran sale ku li ser vê axê ku bûye çavkaniya dergûşa dîrok çand şaristaniya dunyayê jiya ye. Di halekî trajîk de hê jî dijî. Ev rewş çi qas dilşewitîn be jî gelê Kurd bi gelên ku li ser vê axê dijîn û yên ku di dîrokê de li ser vê axê jiyîyane bi hev re mîradgirên eslî yên çand û şaristaniyê ne û bi şanazî û esaletê dijîn. Dîsa jî divê bêzanîn ku gelê Kurd xweraserî gelên din ên dunyayê nabînin. Nakevin rewşa kêmketina nijadperestî. Pirtûka siyasetmedar û nivîskar Osman Özçelik ya bi navê şaristanî û nijadperestî ji 304 rûpelan pêk tê û ji aliyê weşanxaneya Aramê ve hatiye çapkirin.